31 sal bi ser serhildana bajêrê Duhokê ve derbas dibin. El spêdehyeka zîl çardey adara sala 1991ê el dijî zulm û needaletiyê xelkê Duhoka Dasiniya serhildan kir û bingeh û baregayên leşkerî û emniyên rejêma Be'sa Iraqê ramalîn. Ed 31mîn saliya de serhildana bajêrê Duhokê de xelk di kawdanekê berteng de jiyana xwe derbas dikin û bêkarî û hejarî gihiştiye radekê metirsîdar. Nakokiyên du partên desthilatdarên herêmê jî roj bo rojê berfirehtir in û niha li Bexda li ser pile û posta şerê man û nemanê dikin. Serhildan el deykit şehîda pîroz bît, serhildan el tevaya xelkê Kurdistanê û bi taybetî xelkê Duhokê pîroz bît. Yanî ev serhildana me kirî pa bû çe me kir? Me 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 bû hindê kir da jiyana me xweş bît. Me bû hindê kir da zulm û sitem ser serê me nebît. Me bû hindê kir heker yek xelet bû da bijmê tu yê xeletî. Ma heke yek xelet bû ez neşim bijmê tu yê xeletî û ez daxwaza heqê xwe nekem û ez mutehem bim bijmê mûçê min bide min, paşkeftê min bide min û bêjin min çi eleqet pê ve nîne an hema bi xwe bijî û nehêlît ez bijîm jî biçim bi xwe tîcaretekê bikem min rêkan min bigirît yanî hemî rêkê di jiyanê li me me girtîn vêca pa yanî serhildan bû çi ye? Serhildanî hatiye kirin bo hindê da em zulm ser me nebît û da jiyaneke xweş bi rê ve beyn. Dihokiya serhildan ji pêxemetnehêlana zulm û sitemê û berqerarbûna edaletê û azadî û xweşguzeraniyê encam da. Niha jî berhemê serhildanê li ser navê du partên desthilatdar hatiye tapokirin û xêr û bêrên welatî çûyne di xizmeta wan de. Ellakê dîtir jî pariyê jiyanê li hevwelatiyan bûye hizret û babetê germ, mûçe û sira panzînê û giraniya bazarî û çûna ji dervey welatî ye. Bi mixabinî ve piştî 31 sala xelkeke virûke bi saeta yê li sira panzînê. Piştî 31 sala xelkeke bi saeta yê li sira xazê. Piştî 31 sala berpirsin ne berpirsiyê di xwe danin ku te virûke bihên bi tedaî mûçê xelkî lê dizî ku nav lê îna derê ku lê birîn bîtin evrûke bi heceta hindek bihanayet ku ew bi xwe bidan ne ber sîngê xwe careka dî vî mafê ku yê yê sadeyê xelkekî bûne vegerîne ve. Piştî 31 sala her gile û gazindeka ku xelkekê bi navê daxwazkirineka mafê xwe bîtin li pişt şivşa bîtin û. Piştî 31 sala ji serhildana Duhokê, Duhok ya bê xudan e. Dengên nerazî di zîndanê de ne û hîviya gencan jî bi cihêlana welatî ye û çavê hejar û kêmderameta jî li destê xêrxwaza ye. Eve ye dema dibêjin, Ez ji ber bayê revî çû ber barovê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.